Selam aleyküm Seyda. Hetiye bide we. Oğul ve serçabi. Çavay başı. Xwedê xêrata qebûl bike. Amin ecmaîn metilda. Seyda ez dixwazim ez ser roja êvara în wilo xwarinê vîşqê me ê doğa genelik de roja êvara Ne în doxî. Milê me Miriya didin. Kurdistanê nav kurmancê me welatê me Kurda. Em nabê doxî. Ev navê Erê, her ser- me kiriye bê Güney doxî doxî. Çima me bê doxî? Kurdistan. Welatê me Kurd em herêma Kurdistanê welatê me Kurdistan. Erê herema herema şiqê me yani çima roja Ha, êvara welatê înê Kurdan. tenê xwarinê derdixin ev yani bi Quranî derdixin yoksa ev ser me gele wek bûyeka Tamam. gelenekê Vega Malya. yani di ayet û hedîsa da tiştekî got beyanî illeh roja înê xwarinekê sênîk xwarin derxe bida e, cîranê xwe bi xêra miriyê xwe yani di ayet û hedîsê de tiştekî wilo nîne yani lê belê ne adetekî guneh e jî got bê roja înê em ji miriyê xwe re her nena mezela em yasînekê bixwînin yan jî em şîvekê bidin cîranê xwe yani adetekî ne guneh e adetekî baş e lê got bê illa bi kitêbî ye ne bi kitêbî ye. Yani e, te ayetek û hedîsek derheqê wê de wilo eşkereyî nîne lê îdî va alimê me ev ji ku dê derxistin wala ne li bîra min e. Yani eva çima îleh roja înê roja êvara înê ne rojeke din ê eydî sebebê wê em nizanim. Yani helbet dîsa va alima welo çiqa hed, ne hedîseke ozel derheqê wê de nebêjî ey va alima yani ji tiştekî senedeke wan heye îdî çi ye E, ne li bîra min e. Ez nizanim. Bila ez bîr Yani bîra te. alîkarî ke ba- baş bab kir. Ya cîranê de belkî negihaye ji xwe re şîvekê çêkê. Yan gihaye sabarê tenê çêkê te jî tirşik çêkiriya. Ê tê sênî tirşik jê re bê ava wî sabar çêkiribû negihabû tirşikê çêkê ava wê sabara xwe li ber tirşika te bixwe tirşika te li ber sabara xwe bixwe. Ha te jî te tirşik çêkiribû sabar nebû. Ew jî sênîk sabar ji te re ênê. Ava te jî bûyî xwediyê sabar û tirşikê. Ew jî bû xwediyê sabar û tirşikê. Zalatekek li ber xwarin. E, baş e, yani alîkarî ke baş ba dûret kirin. E, tiştekî qenca baş e, yani ne guneh e. Erê. Seyda ez dixwazim tiştekî lê zêde bikim. Anha gava ku insanek dimire, Malya bes Xwedê ji te razî be. gava ku mero li ser wî insanê mirî li mêj dike, mane mero Fatihê dixwîne, mero jêr dua dike. Yani ew ji xwendina Fatihê Belê. heta İmam Ehmed gotiye bin Hanbel. Em Fatihê ne ji wî re dixwînin. Em e, yani ew li mêj emrê Allah Teala em li mêj dikin lê tedî duwên mêjê de Fatiha jî tê xwendin. Yani xêra xwend dema dîsa ku em Qur'anê dixwînin em Qur'anê ne ji wan re dixwînin. Em Qur'anê dixwînin ji xwe re em pê xwendina xêr dibin êdî em dua dikin bê ya Rebî xêra xwendina vê Qur'anê bigihîne wa. Şefaatê em şefaatê jê dixwazin. İnşallah bigihîne. Erê. Ha. Rast e, yani ew dikeve got şefaatê ji emirîr dike, te te jêr dua dike, te dibê ya Rebî rehma xwe lê Erê, bike. erê. Heta İmam Baş e. Ehmed dibê İmam Ehmed dibê ku ber mezela çûn qul huwallahu ehad û Fatihê bixwînin û me'wezeteyn bixwînin yani xêra wê dike emirî. İmam Ehmed dibêje Belê. li Hanbel. Erê wala. Yani Seydayê Delal û jî hat ser çava en osam xêratî Seyda. Xwedê ji we razî be silav û rehmet û bereketa Aleyküm selam ser çava en osam. Selam, çawa Seydayê Delal tu baş e? Xwedê îmana we kamil bike, Xwedê ilmê we zêde bike. Dil dixwest bêçawa Seyda li hemberê tağûta û sîstemê beşerî û van partiyê ilmana, van însanê mulhid bê ti carî bi qasî misqalê zer tawîzê nade. Di van meselê bi navê dîn jî got ne dîn in, lê bi navê dîn weke dîn hatine bûne kultureke îslamî di nav de got vir de jî tawîz nedana çiqa kêfa me dihat. Lê bi her hal Seyda bi vî hewayî têgihîştiye ya jî bi vî hewayî baweriya wî heye. Xeletiyê nabînim ji Seyda re di vî warî de. Niha tiştê ku we got we xweş got. Yani got te negota wela helbesteke daha bêtir rexnê min wê li ser Seyda hebûna. Ya jî got ev tişt negota wela civat digê hevdî û baş e û selawata ser pêxember dike jiyana pêxember heyata wî tê ziman. Te ev tişt jî negota dîsa min ê rexna min wê bi şeklekî dibûna. Lê Seyda hinek tişt hene bi navê Îslamê Îslam kete vî halê. Yani ev tiştê ku tê qalkirin ya jî di nav civaka me de ku bûye kulturekê di nav civata Îslamê de Seyda pêxember ev tişt nekirine. Mesela taziyê xwarina taziyê ev tişt nekiriye û men'a wê kiriye. Yani xweyê cenaze ê ehlê meyît sê roja ji xwe gereka der û cîran ê weke min û Seyda xwarinê çêke bibe mala meyît ev yek. Mesela mewlûdê mewlûd ne. Pêxember ev tewsiye kiriye û ne sehaba ev tişt nekirine û Selam aleyküm. Ev tişt çêbûne lê weke we kerem kir navê pêxember tê xwendin selawat li ser têne kirin ev êna ziyarekê jê nabînin. Mesela azanê Seyda Îsanekî gava azan were xwendin teyî digo Ezîz Allah û nizam çi şefat evana Mihemed Emîn can mikrofona xwe bigire. Evana talîkê mezin di Îslamê de tun in û qedexe ye yanî. Ezîz Allah, şefîet ya Resûlullah. Azanê xera dike, naveroka azanê xera dike Seyda. Belê. Malûmê Seyda ya. Yanî ez vê dixwazim. Yanî ez hinek tiştê Seyda ez di aqîda Seyda de û li hemberê di aqîda Seyda de û li hemberê taxût û sîstemî beşerê sîstem sîstemê beşer û van însanê mulhid go bi vî hewayî xwe dixine kirasê îslamê û îslamê anîne vî halî tawîz li hemberê wan tune ye. Ez vê di vî warî de Seyda îftîxar dikim. Ema di van xurafa û bid'ayê go bûne kultur ketine nava îslamê go Seyda di wan de tawîz bide ya jî bi Na na nermî. înşallah Seyda di wa de jî tawîza nadim. Eh te her bêjî saeta Na te na xweş. Seyda em tawîz nadim bi zina Allah Teala em tawîzê qet'iyen em ji warê jî nadin. Bi zina Mesela Allah birayê me Teala. Silêman weke însanekî ku hem xwendevan e û hem têgihîştiye, însanê Rojava gelekî şiyar in. Yanî dibê wela Îmamê Ehmed ê keko pêxember û sehaba Îmamê Umer û Îmamê Elî û Ebû Bekirê Sedîq razîbûna Xwedê li wan be. Silavê Xwedê li ser pêxember bin. Ev tiştê ku vêga we kerem kir nekirine. Diçû silav dida digoya ehlê qebrê. Silav. Seyda yanî ne her tiştê ku pêxember nekiribê nego yanî mana em jî karin yanî nekin. Nego yanî dibê neke. Piştî ku pêxember qedexe nekiribê ew tişt. Gava tu bi navê kulturê, tu bi navê kulturê, navê adetê tu bike tiştê pê ve tune. Lê got tu bi îslamê bike, bi navê îslamê bike weke emrekî îslamî têxe pêşiya xelkê tiştek pê talîka mezin e Seyda. Em navê ferza. Yanî alimê got bê xêra xwendina Quranê ji miriyan re diçê, qiyas li çi kirina qiyas got normal bê çilo mo sedeqekê xêreke din ji miriyan re bikê bê çilo ew çê dibê mesela tu ji dêl miriyê xwe bete herê hecê yekî mirî bê bedelû hec bê çawa ew çê dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam ev gotiye êdî vê jî li wê qiyas dike. Vêga wesiyete ew wesiyete li ser warisê wî ew wesiyete li ser warisê wî wacibeke ku deynê bavê xwe bide. Ew tişkî diya. Neysa yanî ez dîsa dibêjim di mesela di mesela tewhîdê de di mesela ne tişt ne de di van qanûnê beşerî de em temam bi te îftîxar dikin. Van tişta jî hinekî li ser rawesta. Çimkî milet li devê te dinêre. Li ê min û Silêman û ê Elî Welî nanêre. Ti weke îsanekî, şêxekî, pîrekî bi navê Îslamê warisê pêxember e. Pêxember çi kiribe mînak te te vêga eyat xwend. Mînak ji bo me pêxember e û hevalê wî ne. Wan çi dabe me em bigirin, wan men'a me çi jê hatiye kirin em xwe dûr bikin. Wesselam. Mala te ava bi her hal digal vî qasî jî em te te pîroz dikin û Xwedê emrekî dirêj bide we û ilmê we zêde bike. Allah ji te razî. Allah ji te razî. Ser çavar. Amin.